Ji berê ve jin li Sûriyê kar dikin, karên cuda dikin. Sûrî yek ji wan welatan e ku di warê mafên kar de tu cudabûn di navbera jin û mêran de zêde tune bû. Lê bêguman hinek kar hebûn min nebîstibûn ku jinan ew wê demê li Sûriyê kiribûn. Çima vê yekê dibêjim, niha behsa jinekê ez ê ji we re bikim, li bajarê Swêda yê Sûriyê dimîne, di cihekî şûştina otomobîlan de kar dike, navê wê jinê jî Suhêr Ebû Hemdan e, ji ber xerabiya rewşa aborî li wir kar dike. Suhêr dibêje, destpêkê karê wê zehmet bû, Ew otomobîlên biçûk, otomobîlên mezin dişo. Li cem wan cihê şûştina otomobîlan ji bo jinan û beşek ji bo zilaman heye. Lê li cihê jinan jin kar dikin, otomobîlan dişon. Tiştê din dolab molabê wê diguherin, zeyta otomobîlan diguherin. Yanî karê ku li Sûriyê jinan kêm dikirin niha ji ber xerabûna rewşa aborî jin mecbûr in wî karî jî bikin. Bajarê Swêda ye li başûrê Sûriyê. Ji ber rewşa aborî ya xirab û ji bo dabînkirina debara jiyanê li cihekî şûştina otombêlan jin kar dikin. Destpêkê karekî zehmet bû, lê şûştingeha otombîlan du beş hene, bo zilaman û bo jinan. Barhilgir jî li vir têne şûştin. Li cihê jinan jî keç otombîlan dişûn û zeyta wan jî diguherin. Şerê navxwe yê Sûriyê bûye sedema jidestdana bi hezaran malxweyiyan. Lewra dayik û keç neçar bûne derbasî meydana karên zehmet yên zilaman bibin. Ez guh nadim gotinên nerînî da ku nebine xaleke lawazbûnê û min qet ew li ber çavan negirtine. Ez qet şîretan ji kesekî betal wernagirim. Li gorî Wezareta Karûbarên Civakî û Kar ya Sûriyê, ji ber koçberbûna zêde ya zilaman ji bonî derveyî welat, Niha li bazara kar heft jin beramberî yek zilamî kar dikin.